Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kirî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Xweda hiske di tefsîra Sûrê Murselat de îro em ê ji we re ji ayeta 38 heta ayeta 45 em ê tefsîr bikin Xweda îzin bide. Estaizu billah. Hâzâ yevmul fasli cema'nâkum vel evvelîn. فَاِنْ كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدُونَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ اِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي ظِلَالٍ وَعُيُونٍ وَفَوَاكِهَ مِمَّا يَشْتَهُونَ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ اِنَّا كَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. Ha ev roj roja jihevveqetandinê ye. Ha ev roj roja jihevveqetandinê ye û me hûn û yên beriya we li hev civandin. Vêca eger fend û plana we heye ji bo hûn ji ezab rizgar bibin bînin. Wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Bêguman ên teqwadar li binê siyan û li ser kaniyan in, di nava mêweyên ku dilê wan dibijiyê de. Ji ber wan kar û kiryarên we kirine bixwin, vexwin û ji we re nosîcan be. Ha em qencîkarên rast û dirust wisa xelat dikin, wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Di ayeta ewil de Hâzâ yevmul fasli cema'nâkum vel evvelîn. Ha ev roj roja ji hev veqetandinê ye û me û hûn û yên beriya we li hev civandin. Di vir de ev tehdîda Rabbê alemê ya heftemîn e ku ji wan însanê bêbawer re dike. Rabbê alemê dibêje ev roja roja feslê ji hev veqetandinê însanê qenc û xirab, însanê kafirê kafir û mu'min ku Rabbê alemê ji wan ekê hevdu diveqetîne roja feslê ye. Yan jî roja tefsîlatê ye. Tiştê hatiye kirin hûr û gir çi heyî ew ê werine meydanê, Rabbê alemê ew ê tevî bîne meydanê, tiştekî veşartî namîne. Heta wê rojê însanên gunahkar dibêjin ev çi defter e ku tiştekî biçûk ji bîr nekiriye. Tiştê ku me digote ne muhîm e. Ev tiştî tiştek nabe, ew jî tê de hene. Rabbê alemê wê roja feslê de ew ê her tiştî bi tefsîlat ew ê bîne meydanê. Îca Rabbê alemê dibêje ev roj roja feslê ye, roja hukmê ye. Malûm e di vê ayeta han de ku Rabbê alemê dibêje roja feslê ye, roja mehkemê ye, di vir de du şikla wê çêbibe. Yek jî ew mayê ku di navbera însan û Rabbê wî nekê de ye. Tên malûm e heqê îbada û heqê Rabbê alemê li ser însana heye. Ew mayê ku heqê Rabbê alemê li ser însana heye. Rabbê alemê wê rojê ew ê hesabê vî bide dîtin. Û malûm e Rabbê alemê her wekî di ayetê dî de ji me derbas bû me ji we re got, Rabbê alem ew ê bi wanekê bide îtirafkirin ku evan însanê han ev gunehê han kirine. Ê di duwan jî ew mayê ku di navbera evd însana û wî însanê gunehkar de yani heqê îbada ye Rabbê alemê ji te re bêjim ew ê roj ew ê venekê jî ew ê mehkema wanekê bêde bête dîtin. Îca Rabbê alemê bêje fe în kâne lekum keydun fekîdûn weylun yewmeîdin lilmukezzibîn. Rabbê alemê dibêje ey wan însanê bêbawer, ey însanê derewîn, ey însanê kafir, ey însanê ku neyartiya Xwedê kirine, eger îro pîlaneke we, eger fendeke we hebe bînne meydanê. Yanî çiştkî ku hûn karibin xwe ji vî ezabê han we hûn xwe xilas bikin. Li dinyayê pîlanê we hebûn, dek û dolabê we hebûn. We karîbû hûn xwe xilas bikin lê belê li vê li vê derê hûn nikarin xwe xilas bikin. Eger ku pîlaneke we, dekeke we, dolabeke we hebe, ka rabin îdî ji te re bêjim hûn ji xwe re kar bikin, amade bikin. Weylun yewmeîzîn lîlmukezzîbîn. Ha weyl be, cehennem be ji wan însanê derawîn re. Yanî cehennem ji we re ye îro. Îro ji we re cehennem heye dibêje Rebbê alemê. Malûm e ji Îbnû Ebbas razîbûna Xwedê lê be hatiye rîwayetkirin, dibêje manek jê jî ev e, yanî li dinyayê li dinyayê we neyartiya pêxemberê min Muhammed aleyhîsselam we dikir, we we neyartiya wî dikir, we bi wê re herb dikir, ew însan jî bi sernavê min ev îşê han dikir. Yanî ew gotinê ku Muhammed aleyhîsselam gotibûn ne gotinê wî bûn. Ev nakê gotinê min bûn. Ew qasidê min bû, pêxemberê min bû. Ha vega îro bi xwe jî em bêjin dema ku em bêjin elçiyekî, sefîrekî dewletekî here dewleteke dî, dema ku îşek were serê wî ew dewlet xwe serê dixeyidîne. Dibêje ev sefîrê min e. Yani ew sefîr wê dewletê temsîl dike. Îca ev pêxemberê min bû, qasidê min bû. Yanî tê tê wê tê wê manê ku yanî herba bi pêxemberê min re bi herba bi min re bû. Ji bo îmtîhanê li dinyayê ez ji te re bêjim yanî we dikarî bû bikê vî îşê henekê. Ka îro hûn karibin werin herbê bi min re bikin. Îbn Abbas gotiye manek jê ev e. Manek jê jî dîsa ev e, Fe în kane lekum keydun fekîdûn. Yanî li dinyayê we îsyaniya min dikir, hûn li pêşberê min hûn dirabûn, îro hûn hatine halekê wisa ku hûn nikarin hûn xwe tev bidin, hûn ewqas aciz mane, hûn naçar mane. Dîsa gotine manek jê jî ev e, Fe în kane lekum keydun fekîdun. Gotine ev gotin gotina Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam e. Go te dît çawa go Rebbê alemê dibêje, dibêje yanî we, we yanî we em bêjin pêxemberê beriya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam her wekî Hûd aleyhîsselam go Rebbê alemê sûrê Hûd de behsa wê kiriye, gotiye yanî îdî win rabin kemîna ber min deynin, ji te re bêjin win muhletê, muhlet jî nedine min îro pêştir. Çawa ku Hûd aleyhîsselam ji qewmê xwe re ev gotibû, pêxemberê me aleyhîsselam jî ji wan re ev got. Yanî weke bêjin kerem kir werin yanî çi pîlanê we, çi dek û dolabê we hebin texsîr nekin. Yanî ez ji dawa xwe ez nazîvirim. Îdî yanî Rebbê alemê bi vê ji te re bêjim meydanê ji wan însanê han re dixwîne. Yanî çi hîleyê we, dek û dolabê we hebin, bînne meydanê, win îro nikarin tiştekî win bikin. Derî Rebbê Alemê di Qur'ana Pîroz de di gelek ciya de ji wan însan re meydan dixwîne. Her wekî Sûrê Beqere ayeta 23 de ku Rebbê Alemê gotiye Estaizu billah, Ve in kuntum fî reybin mimma nezzelna ala abdîna fe'tû bi sûretin min mîslihî. Eger ji we re gumanek hebe, şubhek hebe ku Ev Qur'ana ku min nazilî pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam ji te re bêjim yanî min jê re daxistiye ev kîtaba hanekê gotin û peyvê wî peyvê însanan e wî ji serê xwe ev nekê ha edilandiye win jî kerem kin sûrekî mîna Qur'anê bînin win nikarin bînin we we neaniye jî win nikarin bînin jî. Îcar di vê di vê ayeta han de jî ku Rebbê Alem got fe în kane lekum keydun fekîdun her wekî meydanxwendineke weke wê ayetê ye. Win nikarin bikin. Win nikarin li hemberê xwe de haşa win rabin win tiştekî win bêjin. Îdî Rebbê Alemê got dawiya wê de weylun yewmeîdîn lîlmukezîbîn ha wê rojê xwelî li serê wan derewdêran be Êgo vê kirine û ji te re bêjim li hemberê Xweda em bêjin îsyanî kirine, neyartiya pêxemberê Xweda kirine, wê rojê ew ê bibînin ka ew ê bi çi serê wan ekê de ew ê were. Weylun yewmeîzîn lîlmukezîbîn. Wê rojê ewan însanê ku pêxember derewandine, kîtabê wî derewandine, roja axretê derewandine, xwelî li serê wan ekê be, ji wan re ezabekî mezin heye. Îdî van ayetê derbasbûyî Rebbê alemê ewan însanê ku ez ji te re bêjim. Yanî neyartiya Xwedê kirin, neyartiya pêxemberê wî kirin, neyartiya mumina kirin. Ew ecêbê ku bi serê wan de hatine wê werin, Rebbê Alemê behsa wan kir. Îca Rebbê Alemê va ayetê ku vêga em ê bixwînin jî, ewan însanê teq xwedî teqwa bin, ji Xweda bitirsin, ewan însanê bawermend in, îman anîne, îman bi Xweda û pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam anîne û ji bo axretê ji xwe re kar kirine, Tiştek amade kirine, Rebbê Alemê behsa wan dike û wan qenciyê ku bi wan ew ê bi wan bike behsa wan dike. Estaizu billah, Innel mutteqîne fî zîlalîn we uyûn. Ew însanê mutteqîn, teqwadar, ew însan di binê siyan de ne û li serê kaniyan in, we fewakîhe mîmma yeştehûn û di nava wan fêkiyan de ne wan mêweyan ku dilê wan dibijiyê de Û Rebbê Alemê ji wan re bêje, Kulû weşrebû henî'en bîmâ kuntum te'melûn, Hûn vexwin û bixwin, ji we re efiyet û nosîcan be, ha înnâ kezâlike neczîl muhsînîn, ha em însanê qencîkar, însanê rast, însanê dirust, em wanekê wisa xelat dikin. Di ayetê derbasbûyî de Rebbê Alemê got, Intaliqû îlâ zillin zî selâsi şu'ab. Rebbê Alemê ji însanê got cehennemê de re bû de bû, ji wan re got hûn herne bin siyê, kerem kin here bin siyê. Di vê ayeta han de ku Rebbê Alemê di cehennemê de behsa siyê kir, malûm e sî men'a însana ji germê dike, însan pê hînik dibe. Îja Rebbê Alemê ji bo çi gote wan însanê ku di cehennemê de kerem kin herne bin siyê? Ji ber ku siya wê derê Ne siyeke rast bû, siyeke derewîn bû. Rebbê Alemê di vê ayeta han de tinazê xwe bû kir her wekî. Yanî Rebbê Alemê ji wan însanan re got herne bin siyê, lê belê dema çûne wê dirê, li wê dirê tu siyekî nabînin. Ji ber ku ew sî hefza wanekê ji agirê cehennemê nake, wanekê ji germa ji germiya cehennemê naparêze. Îca di vê ayeta han de li Rebbê Alemê behsa siyeke dî kir. Lê belê ev sî Ne siya derewîn e, siya rast e. Rebbê Alemê her wekî got Sûrê Yasîn de jî gotibû Estaizu billah, Hum we ezwacuhum fî zilalin alel araiki muttekiûn. Ew na kê û zewcê wan e kê, pîrekê wan e kê, di bin wan siya de ne, li ser wan texta rûniştine xwe pal dane. Rebbê Alemê dibêje ew însan ew ê di bin wê siya rast de bin, ne ya siya derewîn. Bin wê siya ku Rebbê Alemê ji te re bejn ji wan re amade kiriye. Ku canê wa çi dixwaze li wê dire dixwin, vedixwin. Rebbê Alemê dibêje we fewakihe mîmma yeştehûn yanî wan fêkê û îştaha wan dilê wan digire, dixwaze, Rebbê Alemê tevekî ji wan re kar kiriye. Îca Rebbê Alemê dibêje kulû weşrebû henî'en bîma kuntum te'melûn Înna kezalike neczîl muhsînîn. Yanî ji ber wan kar û kiryarên ku we kirine, bixwin, vexwin, ji wan re nosî can be. Ham însanê qencîkar û rast û dirust wisa xelat dikin. Ev xîtaba han gelî temaşevanên hêja guhdarên ezîz ku Rebbê Alemê wiha dibêje, yanî lutfeke Rebbê Alemê ye. Ku ji însanê ku cennetê de ne ji wan re kiriye ev xîtaba hanekê. Malûm e di vir de Însan ti carî nikare bi emelê xwe here cennetê. Însan bi ti carî nikare bi emelê xwe ji te re bêjim here cennetê. Tedî alimkî Îslamê dibêje, dibê Rebbê alemê însan dema ku nefesê nestîne ew ê bimire. Nefesa ku standiye wê nefesê nede ew ê dîsa bimire. Di her nefesekê de Rebbê Alemê du cara ruhê însana em bêjin dide însana yanî însana ji mirinê xilas dike. Lazim e di her nefesekî de însan du cara şikriya Xwedê bike, hemdê wî bike. Ji ber ku di her nefesê de du cara canê wan bexşî wan dike Rebbê Alemê. Îca dibe gelo yanî qeweta kî heye ku di her nefesekî de du cara hemd û şikrê Rebbê Alemê bike? Îca Rebbê Alemê bala xwe bidin vê ayeta han de nabêje ev cenneta han min îkramî we kiriye. Ev neke ji teref min ve em bêjin min daye we. Rebbê Alem vê nabêje. Dibêje ji bo wan emelê wey qenc ku we kirî me ev cenneta han daye. Lê eger bi rastî em bifikirin ti emelekî me ku em bêjin em rabin em bikevin cennetê de têrî wê cennetê nake. Yani digel van xeta û qusûrê me lê Rebbê Rebbê alemê ji bi kerema xwe, bi qenciya xwe vê xîtaba hanekê ji te re bêjim bi însanê mu'minê bawermend re dike. Rebbê alemê yanî haşa minetê li me nake, nabêje ev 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 ceneta hava min da we. Dibê we ev kar kir. We ev kar kir, we ev nekê, we ev ewkê hanekê we kir. Lê li dinyayê însanek, însanek qencikî bi yekî bike hezar carî dibêjê de. Ne ji min bana tê wisa kiribûna, ne ji min bana tê wilo kiribûna. Tê carna tedî malûme me teva me feqîrî û belengazî me dîtiye. Berê tedî hinek însana aqrebayê me bin, însanê nasê me bin ku qenciya we gihîştiye me, qencî bi me kirine. Tedî carna ku halê we xweş dibe bi felankesê ha em bêjim geskê nanê me me we mezin kir îro bûne çi? Yanî wî însanê han minnetê li wan dikin. Yanî yani ev nakê Rabbê alemê digel va qasqenciyê ku me kiriye, ev nîmetê ku me kiriye, ev dinya ha ku xistiye bin emrê me de, ev barana ku bi ser me de dibarîne, ev tava han, ev fêkiyê han, Rabbê alemê ev qas nîmet me kirine, lê belê Rabbê alemê ticarî, Rabbê alemê haşa minnetê li me nake Rabbê be. Rabbê me ew qas bi me re Merhemetî ye, ew qas qenciyê me dike. Nîmeta ji her nîmetê meztir ku me Misliman çêkiriye, ev bi tenê nîmeta ji her nîmetê meztir e. Rebbê Alemê digel va qas nîmetê hanekê, Rebbê Alemê haşa minetê li me nake. Yanî Rebbê Alemê bi nîmeta Îslamê tenê ku daye me, em nikarin ti carî hemd û şikriya wî nakê em bikin. Nîmeta dî ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji me re şandiye, ev kîtaba haneke ji me re şandiye. Malûm e Rebbê Alemê bi van pêxemberê ku şandiye, van kîtabê ku şandiye, qencî me kiriye, riya hîdayetê, riya qenciyê ber me xistiye. Rebbê Alemê van qas nîmetê haneke ku daye me, digel vê jî dibêje, Înna kezalike neczîl muhsînîn. Ha bi vî şeklî em însanê qencîkar û rast û dirust em wisa xelat dikin. Yanî bere neyê zenkirin ku ev ev qas em bêjin qenciyê ku li dinyayê me kirine û ji te re bêjim ev qas çîle û ev qas te'deyê ku me di oxira dînî de me kişandiye bê xelat bin ew ê. Îro mesela halî wext mesela birayê me yê Filistînî ku vêga di bin te'de û zulma wan siyonîsta de tene û ji te re bêjim ava çiqas zeman e ku birçî ne, tî ne, wan dorpêç kirine, nahêlin ku tiştek bigihîje wan kê. Zarokê wan li ber çavê wan şehîd dibin, ji birçîna şehîd dibin, xwarin tine, nav nan tine, av tine. Evan însanê hane kê ev qas qencî ku ev qas emelê ku kirine ji bo Xwedê haşa bê xelat bin ne mumkin e. Rebbê alem ew ê xelata wan kê bide. Belkî bi çavê dinyayê însan meyzênin ev nakê em bêjin yanî xesareteke, ziyaneke lê belê ev însanê hane kê Rebbê alem înna kezalike neczîl muhsînîn. Ewan însanê muhsîn ku qenc qencî kirine ji bo dawa Xwedê di oxira dînê wî de tiştek kirine, Rebbê alemê tiştekî vala naberde. Ha ev însan in ê ku alel araîkî yenzurûn. Ew însan ê ku li ser wan texta ew ê rûn in. Ew însan ku Rebbê alemê wan di bin siya erşê xwe de ew ê wan sî û seywan li ser wan bê kirin, ev însan in. Ewan însanê ku li hemberê vê zulma hanekê bêdeng in. Ji te re bêjim guhê xwe girtine, çavê xwe girtine, hevalbendiya kafira dikin, ne rexê mislimanan e. Li rexê kafiran hevalbendî û piştgiriya wan dikin, ew jî zan nekin ku ev neqenciya wan e ke ew ê bêcirm bimîne, bêceza bimîne. Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de her wekî vêga me xwendî, ayetê beriya wê nekê. Rebbê Alemê behsa wan însanê ku xerabî kirine, neqencî kirine, ketine cehennemê de çi emelê neqenc kirine Rebbê Alemê behsa wan dike. Piştre jî Rebbê Alem behsa însanê ehlê cenetê dike. Yanî weke bêje du rê hene. Kî ji xwe re kîjanê binexêne. Evan însanê me yê birayê me yê Filistînî ew riya zor û zehmet neqandin. Ji ber çi cî? Her weke hedîsa pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku gotiye, Dora dora cehennemê bi çiştê ku xweşa însana nefsa însana diçe, dora cehennemê bi wan re hat bi wan hatiye dorpêçkirin. Û dora cennetê jî bi zehmetî, bi teadeyî, bi birçîbûn û eziyet hatiye dorpêçkirin. Yani belkî rast e riya riya cen cen cennetê belkî hinekî zehmet e, em bêjin yani zehmetî heye, zorî heye, lê belê di encama wê di dawiya wê de Rabbê Alemê evan nîmetê ku jimartî ji me re amade kiriye, kar kiriye. Ewan însanê ku birçî dimînin, Tazî dimînin, ji te re bin koçber dibin, penaber dibin ji bo dawa Xwedê. Haşa ew însan ne însan ne bêaqil in. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di hedîsê xwe de gotiye ku, gotiye el keyîsu yanî keyîs çi ye? Ew însanê aqilmend kî ye? Ê ku ji bo axretê ji xwe re tiştekî kar dike keyîs ew e. Rojekê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje, dibêje eshabê xwe dipirse, dibê muflis kî ye? Dibêjin ya Resûlullah dibê muflis ew kes e ku ji te re bêjim tîcareta xwe de di bazara xwe de bey'a xwe de îflas dike em bêjin yanî zerar dike muflis ew e. Dibê nexêr muflis ne ew e. Muflis ew kes e ku roja qiyametê diçe huzûra Rabbê Alemin meyzêne ku ti emelê wî neke tune ye. Ha muflis ew kes e. Îca evan însanê ku ji te re bêjim oxira dawa Xwedê de ewqas teede û eziyet dikişînin, xêra dikin, xêrata dikin, emelê salih dikin, însanê aqilmend ew in, însanê şareza ew in, ê ku nakin ê însanê muflis û bêaqil ew in. Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de jî bala me dikişîne bavê nakê Ji bo wê got, Înna kezalike neczîl muhsînîn. Ha, weylun yewmeîzin lilmukezzîbîn. Îdî em bêjin weyl ji wan însana re be, xwelî serê wan însanê înkarcî, bêbawer be ku ewan însanê ku ji te re bêjim, yanî van van diderewînin ku Rebbê Alemê ji van însanê xwedî teqwa, teqwa, însanê mu'min û bawermend ku ji wan re ev nîmet amade kiriye, kar kiriye, Dibêjin ev neke tune ye haşa. Dibêjin em ê vexwin, bixwin, em ê em ê kêf û şahiya xwe em ê bimirin. Axiret tune ye. Ji we re jî tiştek tune ye. Yan tiştek wiha tune ye. Ha ji wan însanê ku wiha dibêjin xwelî li serê wan kesa be. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bi min di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.